Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di sohbeta me ya derbasbûyî de me ji we re behsa ji serekek ji serekê muşrika ji giregirê wan e kê Welîdê kurê Muxîre got di derheqê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam fikirî û pîva ji te re bêjim neyartiya xwe eşkere kir û digel ku heqîqetê zanîbû jî, digel ku heqîqet seh kiribû jî derheqê wê de tu şibhê wê jî nebû, lê belê ji bo kibra xwe evê însanê hanekê îman bi pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam neanî, tesdîqa wî nekir. Îdî piştî ku fikirî û ji te re bêjim ew hevalê xwe hevdû re îstîşare kirin, hevdû şêwirîn, gotine çi? Feqale în hâzâ îllâ sîhrun yu'ther. Malûm e ti gotinek nedîtin ku em bêjin ji pêxemberê me re bêjin, ji Quranê re bêjin, ti kêmasîkî wan, ti xeta nedîtin ku lê lazim e em tiştekî bêjin. Eger em bêjin ev Quran gotineke xweş e û ne gotina însana ye, ne ya cinna ye, gotinê wê gotinine em bêjin zehf xweş in, ew ê însan tev îmanê pê bînin. Ha lazim e em kêmasîkî bêjin ku ew jî hişê însana bigire û ya di dua Tifaqa me jî em tev eyn tiştî bêjin. Yek bêje wela dîn e, yek bêje wela sahir e. Ew ê bêjin ya hê win win pev nakin. Çawa win dirabin îftira lê dikin. Îca gotine çi? Got ev nekê hebe hebe sihreke got sahira em bêjin wî elimandiye jê re jê re wî hîn kirine. Ancak ev sihra wan sahir e, ev sihr e. În hâzâ îllâ qewlul beşer, Got hebe hebe ev gotin gotina mirovan e, gotina însanan e. Malum e di vê ayetê han de got îl înhu în hâzâ îllâ sîhrun yu'ther. Ev mana vê mufesira gotine du manê wê hene. Yek jê ev sîhrun yu'ther ya got em bêjin Me'sûr yanî ji berê ve sahira ji hevdu bi hevdu hîn kirine. Hatiye heta vî zemanî. Sihreke wiha ye. Ya di duwa ev sihrun yu'ther yanî îsar di vir de mana em bêjin yanî tercîh kirine. Tercîha vê yanî ser tiştnedî însan weke bêje em bike yanî sihreke ku însan biecbîne tercîh bike sihreke wiha rind em bêjin. Sihreke wisa xweşike ev sihreke wiha yanî zehf sihreke em bêjin ne sihreke besît e piçûk e sihreke zehf xweş kiriye vî însanê hanekî bi vî şekilî ev gotina hanekê em bêjin gotiye vî însanê hanekê. Êdî malûm e di vir de ez dixwazim bala we bikişîme tiştek gelî temaşevan hêja. Vêga te dî me got ti kêmasî nedîtine ji pêxemberê me re. Got wela got ev însan cinoyî bûye mecnûn, mana cinoyî bûne cina lê xistiye. Yan jî gotine vî sihr. Lê Xwedê ji we razî be. Te dî çarşî û bazara însanê dîn hene dîn. Xeberdana dibêjin. Ji te re bêjim te li welatê me jî hebûn. Li ba me hebû ez texmîn dikim wefat kiriye rehma Xwedê lê be digotina Yilmazê dîn. Te dî wisa dîreksiyonê ereba destê wî de bû digot vin vinayî bû digot vin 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 nava bajar wisa digeriya. Zam çikê dîn hebû. Xelqê got wa dît hepsa beşişîn dikeniyan. Dîn in got aqlê we tune. Hîç wedîtiye ku dewletek em bêjin dewletek hikûmeta dewletê were ba hevdû serokê wa serok wezîrê wanekê ji te re bêjim te bigihîjine hevdû eskerê wan polîsê wan ku bêjin Yaw em ji bo gotina vî dînê han însanekî dîn e. Em çi bikin em nikarin tiştekî bikin. Însan hîç wedîtine. Însanekî cinoyî bûbe van giregirê dewleta em bêjin. Werine ba hevdu, eskerê wan, siyasetmedarê wan, em bêjin serokê wan, wezîrê wan, tu werin cem hevdu ka em derheqê vê dînê han de em çi bêjin. He? Ev xwe jî ev xwe jî gotina wan diderewîne. Got ev însanê han zanin ku ev gotin gotineke heq. Ka bêjin? Ka we got ev ev neke ji te re bêjim gotinekî ku ji serê xwe edilandî re hevdu. Ji ber xwe ve gotiye. Ê bere bêje çi îşê we jê heye? Dîn haşa tamam dîn dev jê berdin. Çima hûn dev jê naberdin? Çima hûn gotinê wî wisa em bêjin nîqaşê dikin pev diçin ser gotinê wî. Kam çi bêjin? Temamê qewet û hêza xwe hûn li ser gotinê vê dînê hanekê ku haşa hûn bêjin dîn e. Mecnûn e, cinoyî bûye. Hûn ser vî nakê hûn ew dikin ji bo çi? Çima? He. Hûn jî zehf baş dizanin ku gotina vî însanê hanekê ne gotina dîna ye, ev ne dîn e. Ev heqîqet e û hûn ji vê heqîqetê hûn ditirsin. Dibêjin zemanekî li welat desmala serê ji te re bêjim qîzê me qedexe kirin. Nedihiştin ku here dibistan û zanîngeha, mekteba. Çima? Digo ev nakê ji te re bêjim dijî ilm û fenê ne. Baş e bere dijî ilmê min. Çi ji te re? Çi ji te re? He, meqsed ne ew bû. Meqsed ew destmala serê qîzê me, xweyê me sembola Îslamê bû, ayetê Xwedê bû. Ev însan neyarê ayetê Xwedê bûn lê bi devê xwe ev negotin. Neyartiya ayetê Xwedê dikirin. Neyartiya ayetê Xwedê dikirin. Ez hê hê jî vêga Xwedê heq û şahid e. Carna go ew ew kêwa caran tê ew tarîxê kevin ku ser televîzyona ez dibînim wisa kezeba min dişewite. Ez ez aciz dibim. Ku wan qîzê devê derê wa dibistan û zanîngah û unîversîta de ku destê serê wa digirt destmalê wan û ji te re bêjim wisa wa dikişkişandin. Vêga bi xwe jî wisa ku ez bînim ez hêrs dibim, ez aciz dibim. Û mixabin li welatekî Îslamê û xelqê wê tev Misliman e ev hate kirin. Ez vêga ez li dewleteke Ewropa me gelê temaşevan nehêjim. Li vê dirê ti car tiştî wisa çênabin. Ti carî. Yani belkî nexwazim dilê xwe jî lê li ber çav zarokê me diçine mektebê xwe ji te re bêjim destmalê xwe Çiçekê jî bêjim li vê dirê mektebê Müslüman hene. Mektebê me ne. Me ji xwe re me mekteb çêkiriye. Li wê dirê zarokê me ez wê rê çûme mektebê gulamê we qîsteke me 12 salî heye. Ez çûm wekal kurê ye gola wal mizgeftê ne. Mizgefta mektebê heye meelmeke wa mamosta wal pêşiya wan ekê pîrek. Bûye melayê wan, îmamê wan û zarok tew peyl peyl mecanî viro dikin. Li kur dibe nekê? Li dewleteke Ewropa dibe. Xwelî li serê we be. Wey li we be go li welatê Îslamê de û destmalê Müslümana we qedexe kirin. Ev nayê ji bîr kirin. Êdî evan însanê han evan însanê han zanîbûn lê belê neyartiya Îslamê dikirin. Neyartiya Îslamê dikirin. Îcar bi alemê got seuslîhî seqer. Ez ê wî biqme seqerê. Ev neyarê xwe da. Ez ê wî biqme seqerê. Madem ev însanê hanekê Tewra wî li hemberê kîtaba me Qur'ana me pêxemberê me ev bû, ez jî ez ê wixme seqerê. Seqer. Seqer navek ji navê cehennemê ye. Heta Îbnu Abbas Xweda jê re gotiye, gotiye tebeqa şeşayê di cehennemê de. Malum e heft tebeqê cehennemê, heşt tebeqê cennetê hene. Navek ji navê cehennemê jî seqer e. Tê çawa di Quranê Reb Alem dibêje nar, cehîm, hutame, hawiye, cehennem. Ev tev navê cehennemê ne, yek jê jî seqer e. Îca weke bêje ya ev seqer çi ye? Em cara yekem em vê dibihîsin. Rabbê alemê, Rabbê alemê seqer çi ye? Behsa wê jî di Qur'ana Kerîm de gotiye piştî wê tefsîra seqerê gitiye. Yani her wekî were gotin ey ew ê ku vê Qur'anê vê kitabê dixwîne guh dide vê Qur'anê vê kitaba hanekê. Ez ê ku me seqerê de. Ha hûn dibêjin seqer çi ye? Ha seuslîhî seqer. Wa ma edrake ma seqer. Yani tu zanî seqer çi ye? He? Ma tu zanî tu çi zanî dizanî got seqer çi ye? Rabbi alemin tefsîra wê dike. Yani weke bêje her wekî bêje çiqas tiştek wisa bi tirs e, bi heybeta mezin e, talûke ye. Zanî? Zanî çiqas tu caran em nav xwe dibêjin bê ba tu nizanî ev çiqas însanekî wisa wisa ye ya jî tu nizanî ev musîbeta çi musîbeteke mezin e. Ev jî pirseke wiha ye. Tu zanî he la tubqî we la tedar. Yani ew seqer ne tiştekî dihêle ne jî berdide. Yanî ev ayeta han mana wê çi ye? Mana wê ev e. Ev cehennema han çiştekî namîne go naşewtîne. Malum e ayet dibêje Qur'ana Kerîm suredekî dide. Dibêje çi çi cara go laşê wa di cehennemê de dişewite dihele tiştek namîne. Nadicet culuduhum dibê ew goştê wan careke dî li wan tê kirin her wekî te cilekî yekî bikî. Goştê wan carekî Rabbê Alemê li wan dike careke dî dişewite. Nauzubillah. Yanî ev cehennema han di bedena însan çiştekî namîne ku naşewtîne. Ya Rabbi tu muhafaza bikî ya Rabbi. Allahümme ecirna minen nar. Muhafaza bikî biparêzî ya Rabbi. Êdî ji te re bêjim ev cehennema han cehennemeke wiha ye ku Kesek nikare be manayê wê jî got wa bişewitîne. Qewet û şîdet wan dişewitîne. Têlî malûm e carna têlî dinyayê cil hene cil in. Dibe ev cilê han ji bo şewatê ew kin yanê naşewitin. Yan jî em bêjin carna şewat çêdibe ev tûpekî dirabê tefînî wisa. Ev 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 agir nayê tefandin. Çima jî? Narullah e. Navê wî agirî Narullah e. Narullah. Çi ye Narullah? Agirê Xweda ye. Ne agirê însan e, ne agirê evda ye. Agirê kibrîtê çakmak tu piftkî tafe. He? Piftkî tafe. Ev agirê Xweda ye. Narullahil muqede. Agirekî wiha ye ku ew agir her kesî jî naşewitîne. Naşewitîne. Ji te re bêjim însaneke wî bişewitîne ew agir wan nas dike. Tê carna tu ruh zira mirîşk hene mirîşk. Tu dî wisa tu zat bavêje erdê zat. Tu dî li erdê kevir hene û ewk hene, ew mirîşk wa zada dineqîne ji nava wê erdê, dest nade wan kevira, wan ewka. Ev cehennem jî însana nas dike. Ew ê kî bişewitîne, wan teva nas dike. Yani ê ku wan şewitîne wa, wa dineqîne. Maneke dî jî ji vê ayeta han alima gotine, yani me got li wir tiştekî nahêle, Yanî tiştekî nahêle, tiştekî naberde. Gotina di wir de jî ne dimire ne sax dimîne. Ne dimire ne jî sax dibe em bêjin. Ne jî sax dibe. Ne dimire ne jî sax dibe. Yanî tê cara qaskedê min got. Goşê wî şewite dihele. Ev çi ye mana mirin e. Ê xilas? Na. Ti pê xilas nabî. Heta di tefsîra sûrê Nebe de, di sûrê Emme yetesealûn e, ayeta dawî dibêje Yewme yanzurul mer'u ma qeddemet yedahu ve yequlul kafiru ya leytenî kuntu turaba. Dibê însanê kafir Dibêjin xwezil em. Bûbûna ax û xwelî. Leyte zimanê erebî de mana xwezî ye. Xwezî. Lê belê ji bo xwezî peyvikeke dî heye ew jî mana xwezî ye. Ku dibêjî leelle ew jî xwezî ye. Leyte ew jî xwezî ye. Ê dehb xwezî çima? Leyte ew xweziya ku nabe. Ferz kim lo ez vêga bêjim xwezî ez ciwan bûma. Xwezî. Ya ev xwezî çê dibe? Na. Na. Xwezî mirin ji min re tune bûya. Erê xwezî lê ev wisa ne mimkin e. Ji bo wan tiştê ku nabin Ereb leyte îstîmal dikin. Tiştê ku bibin bêjin leelle. Dibêjin leelle xwezî ez dolemend bûma, zengîn bûma. Dibe, dibe. Lê belê xwezî ez nemir bûma, nabe. Îca kar be ya leytenî kuntu turaba. Xwezîl em bibûna xwelî, xwezil. Ê bibe? Nabe. Çima jî vê dibêjin? Dibê roja qiyametê Rabbê alemê dibê hesabê her însana dide dîtin, hesabê heywana jî dide dîtin. Ewan heywanê ku zulm kirin neke rîwayeteke. Dibê Rabbê alemê piştî hesabê wan dide dîtin, dibê kûn û turaba, dibê bibine ax û xwelî. Dibe îcak însanê kafir piştre wê dora wanekê were, dibêje xwezil em ji weke van heywana em bibûna ax û xwelî, lê belê me ev ecêba han me nedîtibûya. Subhanallah. Reb alemê me biparêze înşallah. Me muhafaza bike înşallah. Îdî wê dir însan ne dimirin ne jî em bêjin heyatê dimînin ne jî sax dibin. Ji te re bêjim yanî wiha di nava mirin û mirin û heyatê de diçin û tên vî şeklin daîmî li wê derê ezab dibînin. Îca Rabbê Alemê dibêje lewwahatun lîl beşer. Subhanallah. Dibê ew agir tîbûyê însana ye. Tîbûyê însana ye. Tên malûm e beşer mana însan e û beşer ev ev ji verê jî tê gotin beşer çermê însana derbitin e ji verê jî tê gotin beşer. Yani yani însana re tî ye tiyê însan e ji te re bêjim dixwaze ku em bêjin însana însana em bêjin bişewtin ya jî dixwaze ku çermê însana em bêjin bişewtîne. Tê malûm e vêga însanek dema ku tî bibe dibêje ka ji min re avê bînin ez bixwim. Ava cehennemê jî însan in. Bi Rabbê alemê cehennemê re dibêje dibê helîm teleetî. Helîm teleetî. Ey cehennem bê ma tu tije bûyî bes e. Ev qas însan ma avêtine nava te. Ve teqûlu hel min mezîd. Dibê ya Rabbî ma hê jî tune ye, hê jî bidine. Ev neke çi ye? Wek însanê ku zehf tî bûbe, tu berdaq av bidî, bixwe vexwe xilas kir. Yeke dî bidî bixwe xilas bike. Çend berdaqa? Dibêje ev qas berdaqa tu av xwar. Ma bes e? Ku bêje ka hê jî bide min. Cigera min şewita, avê bide min. Bi cehennem jî ew jî bi însana têr dibe, têr av dibe. Yanî însana. Ji re ben bêje lewwahetun lîl beşer. Ew cehennem ji însana re tiye. Ji însana re tiye. Beşera re tiye. Beşera însana re tiye. Wanekê dişewitîne bi vênakê têr vedixwe. Îca Rebbê Alemê bi vî şeklî seqer bi me da naskirin. Înşallah ew ê hê jî bi me bide naskirin. Ji ber ku wextê me têr nake înşallah. Em ê vê heftiya pêşiya me dîsa em ê behsa wê wesfê seqerê bikin ka Rebbê Alemê wesfê wê dî ew ê ji me re çi bêje. Em ê guh bidine Rebbê xwe, guh bidine kîtaba kelamê Rebbê xwe, Qur'ana Rebbê xwe ka Rebbê me çi ji me re dibêje. Em hêvî dikin bi van ayetê hanekî Rebbê Alemê qelbê me nerm bike. Rebbê Alemê bi sebûna van ayetê hanekî tirsa xwe bixwe dilê me de, hefza me ji guneha bike, me ji xwe re bike evd, ji pêxemberê xwe re bike ummet. Rebbê Alemê lingê me ser riya xwe sabit bihêle. Rebbê alemê hafiza me ji gunaha bike, ji hafiza me neqenciya bike, bi teqwa û îxlasê bike ku em ji di gunaha em dûr bin, bi teqwa û îxlasê bi selametî. Û Rebbê alemê gunaha me nede kirin. Eger me guneh kirin jî Rebbê alemê gunehê me bistrîne û di zemanekî zû zû de bike me me poşmaniyê û tobê nesîbê me bike û serdemê me jî Rebbê alemê vî dînê hayî paq û paqij û mezin şermezar neke vî dînê hanekê ne nehêle ku ser serdemî me ev dîn em bêjin piçûk bi haşa di çavê însana de û dijminê me neyarê me serdemî me em bêjin Henekê xwe bi Mislimana û Îslamê nekin. Ev dînê hay paqij û pak û mezin û bilind ew nakê layiqî însanê pak û paqij e. Rebbê alemê me jî layiq bike û heta nefesa me ya dawî lingê me li ser vî dînê hanekê neşemtîne. Heta nefesa me ya dawî Rebbê alemê me ji îman û Quran û Îslamê me dûr neke, me bixe cenneta xwe. Me bixe bixe bin şefaeta Pêxemberê xwe aleyhîsselam, hefza me we û temaşevanên hêja, guhdarên ezîz ji ezabê xwe, ji cehennemê bike. Rebbê alemê rehma xwe li miriyê hazira û li miriyê me ke jî înşellah. Rebbê alemê xisûsen evan birayê me, xwişkê me yî nexweş ku çi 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 bi vê nexweşiya ha û çi bi van nexweşiyê dî. Rebbê alemê bi navê xwe yî şafî şîfayê Tevare bişîne înşallah. Ê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke tên bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin em ji we hêviya dua dikin Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.